Çendîn sala li sinûrê qeza Amêdiyê biryar hatbû dan hejmarek ji projên xizmetguzarî bo xizmetkirina xelkê deverê bihên cêbecêkirin, lê ta niha bi tinê tablo hatîne danan bêy proje bihên cêbecêkirin. Vê çendê jî zerar ber bi xelkê deverê ê xistiye ku ew projên biryar bo hatîne dan bihên cêbecêkirin, ji bilî mana tabloyan êk ji wan projan jî nehatiye cêbecêkirin û hîviya hawlatiyan jî ew e hikûmet dîvçûna van projeyan bike. Ew şîna wan tablo xizmet bêne kirin xelkê me jî kar kevîtin. Bes xwe hikûmeta me û xwe xelkên kontrat jî van kara dikin bes tabloyê mane. Bes tablo mane. Her kesekî dê projeyekê ragihînîtin, reklama xwe ke bi çi turê komelayetî bi çi şaşa de bîtin dibînî tabloyê xwe dana. Û bi ew tablo heta ew tablo pirê ve jengîr bîtin. Heke ew hecetê bikine berî berî ku mesela ev qeyrane ser me datîn gelek proje hene ku berî qeyranê ji wan destnîşan kirin û mayan ser ve çûye jî hêşta qeyran jî nehatî mîna xesteweka sed textî Çêladizê. Sehiyên Kurdistanê ameten çendîn projeyê mayîne nîvero tabloyê we hatiye danan û proje hêşta nehatiye destkirin. Bo nimûne Şêlazê dibêjin devera Amêdiyê bi ameten û Şêlazê bi taybetî çendîn proje hebûne ku li encûmenê muhafizeyê bûne yasa û pare bi hatiye terxankirin û bûye yasayek muamelê tane hemî hatine meşandin belê li vê bes yêmoy tablo hîç destkarî tê de nehatiye kirin. Ev jî sebebê xirabiya îdarê ye ji gendeliye û çendîn egerên dî hene. Bo nimûne me hebûn li Şêlazê xesteka berfireh bû, bûbû proje, bûbû yasayek pare bû hatibû destnîşankirin hikûmetê lê heta nike bes tablo. Necêbecêkirina van projan zerar ber bi xelkê deverê ketiye hem ji layê xizmetguzarî ve hem ji layê peydabûna delîvên karî. Ekîd ev devere jî her parçeyeke ji Kurdistanê bi giştî. Eger em sehkenê jimareka gote gotî jimareka êkcar ya zor ya tablo û enawîna ya li ser cada hey cihê cuda cuda ev tablo berçav dikevin layê dî hiç tiştek diyar nîne. Yanî ev proje çendeha sal e nehatine cîbecîkirin nehatine kara kirin. Sereray vê çendê li sinûrê vê deverê hejmareka projan bi nîverojî mayne û nehatîne timamkirin û hawlatî jî berdewam dixwazin layenên peywendîdar xwe li van arîşeyan bikene xudan. Dildar Arif Kursat News li nahiya Şêladizê.